Binarên hêja îro roja çaran e roja dawî ji agirbesta di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Şamê de ye. Tevî ev agirbesta ku hatibû ragihandin di encama 4 rojan de bi dehan şaneyên Daişê yên ku dixwastin tevliheviyê nava bajarê Hesekê de derxin her wiha li milê derdora Hesekê jî gelek şane derfet ji vê agirbestê girtibûn û him jî çekdarên bi ser hikûmeta Şamê ku hewl da derbasî nava bajarên Hesekê bibin têzanîn ku di nava bajarê Hesekê de girtîgeha Daişê ya mezin çeteyên Daişê gotê de ne ew jî hebûlê hewldanên wan têk çûne niha li vir mêvana min jî heye berdevka yekînên parastina jin YPG Roksan Mihemed hûn bixêratine. Spas jî bixêratin. Niha ji xwe bi rastî ez dixwazim vê pirsê bikim. Niha îro hêzeke çawa li hemberî van hovên dinyayê yên ku dixwazin bi rastî gelê Kurd di serî de û gelên pêkhateyên herêmê qir bikin me dît çawa bûyerên bi êj derketin. Îro bersiveke çawa li hemberî wan têdayîn. Serî de ez dibêjim ku slavê me, hurmetê me, hezkirinê me ji tevahî gelê me ku hem li Rojava, hem li Bakur, hem Rojhilat, Başûr, li tevahî dinyayê ku rastî jî bi dil û can û bi helwestê xwe, bi germbûnê xwe ku, bi piştgirtiyê xwe ku da ketina qadan ji bo piştgirtiya Rojavayê Kurdistanê helbet em jî li vê derê wek şervanên vê gelî, şervanên gelê Kurdistanê em viya dibêjin ku li vê derê çi dibe bila bibe wê berxwedan tenê riya me be wê serkeftin tenê armancê me be ji ber ku em li vê derê di nava berxwedaneke bê hempa da jiyan dikin. Kêlî bi kêlî li hember vêyan çeteyên hovanayî ku mebestê wan van êrîşanin ku îradeyê gelê Kurd bişkînin. Mafê gelê Kurd, destkeftiyên gelê Kurdê ku ji 19 tîrmehê heya roja îro parastin û em bêjin di Rojava da mirovatî, kerameta mirovatiyê, kerameta cîhanê li ver Rojava hat parastin dixwazin bê ji hûlê rabikin. Em viya dibêjin me ev destkeftî bixwîna bi hezaran şehîdan ava kir. Helbet wê biryardariyê me ew be ku berxwedan be. Ji bo hebûna mafê xwe, ji bo hebûna gelê xwe wê tu carî em ê teslîmiyetê qebûl nekin. Hêza ku îro li ser erdê em bêjin şervan û fermandarên YPG qesede helbet ev hêz ev îradeyê pola yê ku derdikeve pêş ne tenê ku ji ber ku ji ber weke erkekî berpisyartiyekê ku em rajin sîlah û şer bikin parastin bikin na me tu carî êrişî tu kesî nekirî her tim parastina rawa me xwe ra esas girtiye lê yê ku destdirêjiyê li ser gelê me bike yê ku êrişên hovana ser gelê me bike em ê tu carî ji wana ra nehêlin em ê tola xwe rabikin ji ber ku em xwedî mafên rawan e em xwedî gelekî wiha ne ku tu carî teslîmiyetê qebûl neke û em ê jî tu carî teslîmiyetê qebûl nekin wê berxwedanî dewam bike wê berxwedanî biryardariyê me yê sereke û dawî be. Serkeftin ji bo we. Spas. Belê bînerên hêja ji xwe ev jî axaftinên berdevkê yekînên parastina jin YPG bû. Ji xwe ez dixwazim balê bikişînim ser wê yekê ku li dû min çeperên şer e eniya herî pêş e ku şervanên YPG qesedê him jî bi piştevaniya zarokên bajarê Hesekê ku îro bi taybet ji gelek bajarên herêma Cezîra Rojavayê Kurdistanê îro gihaştin bajarê Hesekê da ku mil bi mil li pêleka şervanên xwe parastina ax û hebûna xwe dikin.